Sûrî firavîname çêkir, hikûmeta Sûrî bi nasibeta xelasbîna dewrê. Abdullah Ehmer hingî hat, reîsê Hizba Sûrî bî. Abdullah Ehmer hat, Ebdulhelîm Xidam Nayib reîsê Cumhurî hat, Ebdulcebar Qubêsî hat, Ehmed Ezawî hat, Mam Celal hat. Ev Elî Sincarî hingî li gel Yekîtiyê bî, Elî Sincarî. Mam Celal û Elî Sincarî pêk ve hatin. Ebû Midyan ji Qamişlo hat. Got em îro remyê bikin. Îja yê muderib wek şivan yê şivan bê kî peza wî şîr e yan kî peza wî baş e. Yê muderibê ba bakira ya arpêçiya bakir got Ebû Casim ya ereb a. Ebû Casim gulengî berde lewhê Ebû Casim berdayî lê neda. Got Ebdurehman Sincarî yê me çû. Ebdurehman li ber gulê rûnişt, Xwedê xwe li wê deqa man reş da. Nîv saetê Sevqilo nesekinî. Piştî hemî sekinî, du deqîqa ya Mam Celal tenê nesekinî. Hingî kêfa wê hatî û rabîş piyan. Ya fîşeka derxist, her em yekê derketin. Hema hemiya em yekê derketin, ya rimana. Got werin bibin rêz. Heyrekê romanekê bixin destê xwe de û satir holê herî dayê şeferê gote bavêjin. Divê wê bikin salî ha. Evja birê ez got gava em got yek do sê çar pênc şeş heft heşt neh deh deh herin. Dê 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 wala em liyê xwe yekê man sekinî. Niho jî sax e. Elî Elî got xwedê ez newêrim bavêjim. Got ji ber got hema xelega wî destê min derneket. Got min got xelegê nêle destê xwe de ma dişa xelegê bî li destê xwe de. De elo wala kêr û nekê got xwedê min îş binîn xwe îdiya xwe kê wekî çûçûkê me'melan e ez tirsim min ve biteqê. Îbrahîm Ezo gotî elo got çe got tu sax tu bela xwe li şer naêxî hege şer bela xwe li te bêxe. Wala axir ew da alikî û cardê me dest pê kir li wê de jî em reqema yek derketin. Wija êvarî got şîva we li til min nîne li mekteba hizb şîv li wê de ye. Wija qiyadiyê wa hema xwe Ebdullah Ehmer û yekê pêşmergê me ser tawlekê rûniştin xwarin bê ferq û cudayî. Ne ve safa mesûla ne ve filan e. Mam Celal û yekê pêşmerge têk de rûniştin. Xwarin anî ji me re û piştî xwarinê mesrehî vekirin. Mesrehî siyasî bî. Berîm Ezo hat şabaş da. Şabaş ewil got şabaşa şehîdê Kurd û Kurdistanê. Piştre da got şabaşa şehîdê Kurdistana Iraqê. Û piştre filisik da got filis wahed min qibel Îttîhad el Watan Kurdistanî şabaşa Siddam. Filisik. Yanî ew bê qîmet kirin. Û bêja me ew şîva xwe jî xwar. Em hatin me qersa wî Mam Celal hat rex me got vîca hûn xêr hatin û ser serê me hatin û herin malê xwe û me degî nêv eyalê xwe de bin û car dî herikî me 200 wereqê dîdanê. Got feqîriya we. Em çûne mal. Welhasil kete hevdeyê gulanê em derbas kir. Ne em derbas kirin, wecba Brahîm Ezo xwe derbas bî. Belê 76 ê. Berî bi ezo derbas bî dora sih û 40 pêşmerga gel bî. Ji min ez bêjim te ew hat serê we ya hatî te bihîstî. 19 pêşmerge ji kevta bavê hatin şehîdkirin. Brahîm Ezo û sê çarik dî ew li gel êga hatin şehîdkirin. Mifrizegê ya me hat xilas nebî ket destê Iraqê de. Iraqê ew girtirin, sê heyvaman hevsê de li Mîsil edam kirin. Û hinek beriya hingî ew sê çar car sê çar ensan jî çûn gihan hikûmetê, tirsan. Hatin sahek vala ew kes tê de nîne. Îja piştî wa em dane pê. Em dane pê em jî hatin. Em hatin gundê Kispiyanişê, em sê wecbe bîyem li wê dê gihane hev. Gundê Kispiyanişê li dev Heftanînê ye, Tirka de. Em man li wê dê û me heraseta xwe digirt û Kemal Xoşnav hingê mesûlê me yê Şamê bî. Belkî te navê guh lê bîye. Mesûlê Alal Mekteba Şamê bî. Rojekî ez û xwe haris im raserî gundê Kispiyanişê. Em sê ne ne ez tunê me. Min dît cêbek hat li wî perê a cêb netat gund. Pir bî ser pêre dihatin rê ve. Tormê li wê de sekinan derket. Me dî êk ji gund derket hate rex me ev e gurê Hecî Dirbas e yê Jîrka. Navê wî Cemîl e. Gotî pêşmerge got belê got Warsiya nas kin bigot na wala. Got ew Ebû Enter e. Mesulê mîta Uludirê ye. Mesulê mîtê jî dest û şal û şapik li xwe kiribî. Ew her du dijî Huris in. Û ve hatin koçka bavê min. Û ez jî hatime cavê bidin me wê xiyanetê li we bikin. Baş wî nebêjin. Çi min çi xirabî ji we nedîtiye. Dilê min sera we tê xwe li welat neşim bavê xwe. Ya bavê min tomayî girtiye. Tefiqîne derê xin, lê bidin, bikujin. Destkeftin hemî ji we re. Gotiye bavê min. Çi perê di berîka we de bê ji we re. Fija ves hatim û got we. Wala em rabî yek ji me ket pêşî anî rex Şêx Hisên. Hisênî Baba Şêx. Şêx Hisên ji rabî dezavê tevengî hediye dayê. Got Cemîl îşev em ê heger çûn bêje me heger neçûn bêje me got bila. Axir wê şevê çin hema ça û qehwê vedixwin çin. Cab da me got çûn. Şêx Hisên got em îşev jî tê de bin. Îja bes me herasa xwe şedîd kirin. Em teqrîbî heftê heştê kesan e. 3 û 3 û 4 û 4, 4 5 nuqta me danîn heta bî sibe. Sibeyê me hîmeta xwe wê de jî zêde kir me kire pênc şeşek. Cemîl hate rex me got Xwedê wexta werin. Car duyê werin. Qey duyê xilas nebîne. Werhasil roja duyê jî hatin. Du nefer zêde wara hatin. Hingê hinga xelkê digot Şêx Mîsê Ehmedê Kerro jî roja duê hat. Şêx Mîs axayê Fereşînê ye, axayê Jîrga ye. Ew jî hat. Pêk ve tefeqîn sera me. Em rabîn ser xwe her wê şevê tu nebijî Kemal Fuad wê were rex me. Pasapor heye. Hatiye gund û ji gund hatiye û ew Cemîl û du heval pê re hatin. Heta harisê me tevengî jî berdayê. Soranî got kura xwe min dikujin. Kura bi sekin xwe ev dengê Tektor Kemal e. Kura ew kî ye? Îsoyê Xeyrigî bî. Kura Îso bisekine. Wela hat ve ew e. A wela me got hema baş e tu hatî. Şêx Hesên gotî wela axir rûniştin şîv xwar. Şêx Hesên wadê we çawa? Şêx Hesên got me ne baş e. Çawa got holê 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 holê. Ev em bo te gotî Şêx Hesên bo wî got. Got çi ez bawer nakim. Me û Kak Mesûd û Ebdulcebar Qubêsî û Hazim Hazim Hisên me îtîfaqî kiriye û li gel Sûrî lijna tensîq em ê çêkin. Pêk ve li Tirka û lijna tensîq heta were vê dê. Sîlehê wa kêm bê em ê bidin, yê me kêm bê ew ê bidin wa. Ev ev ji nû derketiye. Şêx Hisên te ev nû ga çêkir. Ê Şêx Hisên got ez benî pirsyarê bike. Ev em ji te re got. Wela sibî em kom kirin. Kemal Fad, Tektor Kemal got gelî pêşmerga got belê got Xwedê ez zanim hûn westan hûn cemidîn berf û baran we qedand heta hûn gihan vê dê. Ve teqrîbî sed du sed kîlometre hûn rê ve û tombêlê tên. Û hûnê di vî halî de ne em ê hûnê hevşiyê pazî de ne. Vêca me tiştek li ber hebî neqeda û me navê neqeba me û partî jî nexweş bibî rastî. Vêca em ê bizivirin. Em xwe mirê kar in lê em dê ji wan em nazivirin. Ma em her xelkê çi bêjê me? Got çi eleqe di xelkê bê? Muhima me li dergî bî em çûn me kir em hatin. Em ne musaed in şerê birakujiyê bikin. Hinek got neqeba me partî de vê bilbelê dikin ka belkî em hilweşînin. Me got baş. Rabî çû got ez ê herim êvarî siyara we verêkim. Wala êvarî ew ê kurê wî car dî hat kurê Hecî Derbas. Pêşiya me ket em birine em çûn me berê xwe dê qelabek wan nêv dara de qelabek ev ê tir e. Got ez sar bin. Wala em sar bîn. Çadir jî girte ser me. Yanî ev barê we remle ka çi ye. Du arpîçî li piştê danî. Got hege dinya em ber seyterê re borî taban em nasekinin. Hege avêtin me her her du arpêşî dana seyterê hema bihetimînin heta em xilas bîn. Wala em çûn. Axir xwe dem sitirandin û Tektor Kemal li pêşiya me bi teksiyê çê. Wextê digihê seytera em zanin sekinî, çi gava qeliqî em jî diqeliqin. Xwedê em gihand bara seyterê fi'len em sekinandin. Yê cendirme kar kir werê pişt trombêlê sehkê got barê te çi ye got barê min bilok in mesela ka çi gotiyê. Heta ew giha nêvê tayî saîq lê da. Rêka wî jî neqîre têkil e, bî toz. Xwedê hema ewa hîç tu berneda me. Çu fîşek neberda me. Em yekser gihana Colemêrgê her saeta. Ji Kispiyaniş heta Colemêrgê. Hema tanişta wê de gelîk bî em danî wî gelî de qemana textor sekinî bî got de bi mixawîrî xwe bavêjin. Hîç otomobîlê hikûmetê ser me razabî em ser şara amin. Wala virro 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 me xwe avêt. Em ketin gelî de û çûn. Got ve ez ê çûm û bila qela me jî herin. Ev pêşmergeyê goya jî bila bizevirin hema hinek rêberê diyê we ji we re. Pêşmergeyê goya jî bû otomobîlê zevirîn çar bîn. Em wan tenê wala em qeleqîn. Em çûn gelêkî germ e, berf tê de nîne, dar û berên, hindî li me xweş hat. Em çûn Seyda hinek erzaqên wê dê hazir e. Samûn in û me'lumat in û ça û şekir û qorî û agir kirine û sê zilamê li ber in. Yek ji wan digonê Osman ba mirinî. Çavê wî wir e. Ez zam ew miriye an maye. Ew jî mala wî li wê dê bî. Bes Iraqî bî. Hala axir me taştiya xwe xwar ez ê lextekî bêjim Hamdê me ev e xew veçûbî. Hej hew diraha dûrî min e. Mana wa got hema çavê me li va de bîn pal din çi li va de nînin. Hamdê cakî Hamid Bakêra min em got xêr e ez berê xwe demê Hamid hema wek wek zilamê tepilê bikevin. Çi Hamid? Got Quran margê çûyî di şelwalê min de. Kuro min mar çawa tu nebijî dawa xwe neke di ber delinga xwe neke di ber gorê de. Mar hatiye di delinga wî re çûye tê de. Êşa min got ez ê çi bêjim te ez baba heta ez baba zimê te vedê. Min gotiya min hêdîka evê bikişîne û bije tokilî bi Xwedê. Xwedê Hamid hêdîka dizavê tî taban yê mar nav lingî wî de bî wê şaş bêjî. Walla ma min dî ji qudreta Xwedê mar cadî di cihê xwe re derket. Min got Hamid te veneda got na walla. Yekî ew ê gerûbelek bî ha hinde bî. Ha hindê stûr bî. Min digot leve kore ye. Piçî ketin pê min got pa Xwedê ew marê selamet hatî wê selamet herê tu Quran kî jê gerin. Madem çil me nekir. Vêca em man li wê dê salfe dirêj ez em vêca çûne Bazê, gundê Bazê. Bazê mala Ehmedê Kokel û ew li wê dê ne ew jî jîrik jêrî ne. Em çûne Talê û Kehê û Bazê û û li wê derê em 13 rojan man. Wextekî Şêx Hisên got 12 kes xwe pêk bînin. Werhasil em 12 pêk hatin ez jî yek ji wan bîm. Em ca di şon de zivirîn. Em hatine gundigiyê Tirka min bi xwedê min nizanî çi gund e. Em hatin em berê xwe dinê Kurufe Ebû Midyên li vê ye. Yê min got dîtin reîsê mekteb şona Iraq, Qamişlî. Kurufe Ebû Midyên e û Ebas Şebekê ye yekitî mesûlê me û Hese ev ê şehîd bî Mîlazim Hesen. Mîlazim Hesen Xoşnaw ew li wê derê ne. Ram şona destê wî ehla we sehlen şebab. Ebû Midyên gola wan ji bir sayê xwe hingî got şîvî me got heta cumaet neyê em naxwin. Wala nîgo xwarin anî camê gel xwarin çekî bi helê tirka wala me şîv xwar. Ev salfa Ebû Midyên gote cadî raheşte Şêx Hisên gote ev xelta te kiriye. Şêx Hisên got min çawa kiriye. Gote boçî kispiyanê ji ber da. Ê got babo hewl mesed ev e. Ê a hûlê ye. Sibî kurê çar insana mir bata kuştinê bigota babo ne deh cara kurê wî hat gote te ya wî nekir. Axir wala qeder yolê têk de ew bîn. Şêx Hesên gola pêşmergê me Sûrî hatî me herkî ji we re pakîte ganiye. Çi Ebû Midyan got. Wala herkî me pakîte gavê direx. Û got Xwedê dê û bavê we jî silamet in û malê we silamet in û ya mirina Xwedê têne ti xema wan nexwin. Û ez ê rabim herim û ez ê carê li we bizivirim. Eba şeveke jî hinek pere dan Şêx Hesên. Mana ew yê me yekitiyê wî. Mesrefê re hinek pere dan Şêx Hesên bes me nizanî çi xwest. Kî wî baqinot. Me ji xwe hingî baqinot nazan dikirin. Ew dana Şêx Hesên û Mîlazim Hesen li gel me hat. Mîlazim Hesen Xojnav gel me hate meqer. Û şeva dî traktorek me ve hat em birin yasta. Du saeta ew ê traktorê em di va geliya de ho birine ho anîne heta em gihane cihekî. Me nizanî kû dereş. Em hatin nêv dostik joriya, jêriya. Em hatin wê dê. Digot ya çi hora malê. Em hatin hora malê. Werhasil roja dî em çûne mintiqa Şemzîna, roja çarê em çûne Kurdistana Iraqê. Saet çarê êvarî yê roj derve bî em çûne ber avê Mîlazim Hesen got ev ave hidûd e. Em li milê Tirkan em ê niha bidin avê herin wî milî Iraqê. Nayê birayê min wextê me danê vê avê em gihane me pêl axa xwe kir wella bille yek zilam nema negirî. Û ew axe dûrî me wal bira dosta ye. Bes çiye wetan e. Piyê me kete nêv vê axê de hemiya xwe avêt erdê ew axe bên kir û ew sêlake danî ser serê xwe hemî kelo girî bîn. Wala axir em rabîn ser xwe me xwe daweşand. Goha vê 50 60 konê herkiyanê herkê sola. Em îşev mêvanê wan e. Wala em çûne nêva camê ra. Wala ewil çi guhdara da me vê tarî qedirê me girtin. Me got wa meqer dûr e, got belê meqer ve nêzîkî we. Wala em wê şevê malê li wê dê sibê me têşt xwar. Em çûn me dît çar pênc pêşmerge li pêşiya me ne. Neh deh teke pakêtê rotmenê esîlingê rotmen ne ev hebîn. Wê anî pêşiya me hema her pêşmergekî pênc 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 pênc. Bes got yê neve xwe bijez nave xwe. Hema rabî dan me. Em çûne meqer Dixtor Xalid wê ji me re firavî çêkiriye, me firavî xwar û îsteqbala me kirin û hate nêv me kelîme da û bi xêr hatina hin got kirin. Dixtor Xalid Seîd. Wê rojê em rûniştin me pal da û roja dî em rûniştin me pal da û roja siyê em rûniştin me pal da û me vexwar. Roja çarê got hin îro ji me ne. Awê hem meqerê we. Geliyokek dan me û erzaq dan me em çûne meqerê xwe. Ev êca ji wê dê car dê me dest bi seferê kir heta Pêncewîn. Ev jî hesab de te vê te xwe kurg dîtiye. Nahya Sîdegan. Ji wê dê em ketine rê heta em çûne Pêncewîn. Şerê bira dosta me beşdarî tê de kir. Şerê Sefîn û Hîran me şer kir. Şerê hidûdê Deşta Şilêr ha ji ewê hur ve. Me li wê dê şer kir Daroxan û Ehmed Awa û Çîmenya û Yaxiyan û va gunda hemî hikûmet qewetik zexm anî û teyara anî me şer kir û hingê Nawşêrwan mesûlê qewetê bî. Belê. Em li wê dê mane û axir ew axir nuqte bî. Ji wê dê vêca me çep da Hewraman. Hidûdê Îranê re em çûn heta Hewraman jî. Vêca mane heçiya li gel şê Nawşêrwan ve îstîrah nebî. Nawşêrwan welê bî. Hingî tu bêjî bo pişmerge baş bî, bi rehm bî, bes serî bî. Serî bî. Ha. Xwedê malê man heta berê me kete me da me timam bî berê me kete minteqeya cardî Qeladizê. Em zivirîne Qel'edizê, em hatin meqerê Mam Celal, Mam Celal li wê dê ye, em hatin meqerê Mam Celal, rabî cilê me guhortin û qemîs û pêlav û cil ji me re guhortin û em rêkin gundikê Serhedûdê Îran di gundê Nokan, Mam Nokan, got herin 15 rojan li wê dê îstîrahê bikin. Em çûn me li wê dê îstîrah kir. Em hatin neda roj dî em man tê de Mam Celal kaxezik anî got kom bibin em rûniştin. Got cixwe min Mam Celal im, got xwe min milal nîye. Me got belê. Min birayê we me, ez bêjim min bira kiçikî we me hîn qebîl nakin, bira min bira gewreyê we me. Me got belê. Got ev kaxeza Mala Mistefa re. Havê ji me re hatiye. Mala Mistefa hingî li Amerîka bî xestê de bî. Kaxiza Mela Mistefa hatiye ew wesiyet kirine û gotiye êmanet qencî û êmanet harîkariya êk bikin û êk û din nekujin û ne li ber bin êk ji we êkê xelas kê. Got ew tişte nînin. Divê hûn qedrê êk bigirin. Divê wiha jê ku di hevê. Êxsîrê kê rex kê bê berdin. Êk û di efû kin. Axir ev ev teklîfe hemî ji me re kirine. Vêca me divê madem ewî rê da me, me divê qewetê ya me herî behdîna. Me got belê em hazir. Ew ew tedî bî 700 û qusîr berê me ket behdîna. Em hatin Şemzîna re derbas bîn. Em hatin Boyembo, cardî Horamar. Em hatin Bazê zirof ne ne dirust e. Ew ew bî eşayîr hatin pêşiya me. Eşayîr hatin pêşiya me, beriya hingî wiha pêk aniye sê çar noqte girtine û noqtê esas. Derê geliyê bazê girtine. Belê ev e serê wê ye. Û me jî her du milê çiya em bela bîn. Elî Esker got timamî bawer nekin, bes ihtiyadê xwe bistînin. Em bi destûr hatine. Kaxeza me çûye ketiye destê kak Îdrîs de û ya wa hatiye ketiye destê me de. Em dijî siyaseta êk naaxivin. Em harîkar bin gel yek. Ji ma em ji kê bitirsin? Divê hege me em haş xwe hebe ji ber hikûmeta Tirkî çikum erdê Tirka de ne. Wala ew jax de me her du milê çiyê girt. Em gihane serê çiyê teqel me kirin. Elî Esker Lasilkê Doktor Xalid Riştexilî got Xwedê ev heme şer kir û ez dibêjim rehmet lê be Enwer Zorab. Ev e Enwer Zorab hat şehîdkirin jî. Û ev e sê termê cemaetê jî mane nêv destê me de. Ji ew dere kî bîn, piniyan şî bîn, ew eşîmeşî dorê jî ez nizanim. Dostigî nav de hebîn. Dostik jêrî. Dostikî nav de hebîn, pinyan jî hebîn, jîrgayê jêrî hebîn. Yanî ew dinya jî hemî li me kom bî. Em ji avê qut kirin. Dera av tê ba kemî danî wê dê melî me sê roj sê şeva man şer de bê av. Nan hebê nebê dilê me naçe û nan heye. Her kî çeldê me sê çend ran tê de ne. Elî Esker got Xwedê 20 salî îşev saye Xwedê sibê teyarê Tirkî werin me û hikûmeta Tirkî werê. Îja divê em îşev xwe ji vê nêvê derêxin. Rêk danîn û cewab hat ji me re got her nuqta deh tê de pênc seheb bin bo filan cihî. Pênc bibînin teqê bikin. Piştî deh deqa di do bimînin sê dî seheb bikin. Piştî pênc deqîqa ma di do agirekî bikin salekî doa berdin ew jî seheb bin. Em welê seheb bîn. Em hatin ber gundê Bazê re borîn. Wextê em ber gundê Bazê re borî kemînê wa em dîtin. Avêtin sê çar hevalê me hema di rê de kuştin û em bihorîn. Ew şerek li wê dê me kir. Şerê duê tişta hatî kuştin hat kuştin ya nehatî kuştin em xilas bîn em çûne kehê û bazê talê û kursînê. Em gihane wê derê di roja siya me îstîrah li wê dê kir. Em derbas bîn Wê şevê mane rê ve Zozanê Colemêrgê, Zozanê Tirşînê em nişîv bîne minteqa Fereşînê. Em û ku ji me re hatî gotin em mêvanê Şêx Mîsê Kerro ne. Cab çûye Şêx Mîs re û Şêx Mîs gotiye bila were. Ev jî wextê heta em gihan Şêx Mîs, Şêx Mîs jî xirabî. Hê em negihain gundê wî, heft kemîn dora me danîn. Nihaleke navê nihalê bijin Taştemêrg. Dinya zelal bûye hema holê ha. Ji her çamira ve avêtin me. Xwedê ez bêjim deh deqa remî kirin siho du şehîd ketin. Ê nanê wa tejitûriyê wa nan e. Pakîta wa di berî kê de ye. Qapîtê wa li wa ye. Yê me bê nan in. Ha Xwedê bêje ew hat serê me, ew me bêje ew ji te re got. Neh deh birîndar man wê dê. Û ez jî de ez û pênc ez û çar pêşmergê Elî Esker em bi hev re bîn. Got min kaka em ê kû herin. Min gotî kaka qirara me ew e heçe xilas bê herî kêla me mê. Got tu kêlê nas dikî min got hema awa hekî êrişta ve diyar e. Bes xwedê dûr e heft saetê hene. Hema di doma bin û herin kêlê. Û kes nema bê jî em berze nabin. Ez ê li kêlê pêşiya we kevim we bim ripin. Gava em çona ripin ez ê we bin malekî em ê herin wê malê. Got wela baş e. Qeder giya çûm berê xwedê wê xefê dikin. Got min kak pêşmerge min got belê got xwedê em nayên. Em jî wek cemaetê xwe hema çi çû çi ma em ê bizivirin xwe selim kin. Got ro hîn xilas bîne hema hema tevengê we mal milê we bes e. Xwedê her çar rabî zivirîn. Pa min got Xwedê ez tinê mabim ez nazivirim û ez mam tinê jî taliyê û ez mam tinê û min xwe selim nekir û ez çûm navê gundekê di gundê Geznex derketim fila ez çûm nav fila fila reh min bir ser çava hatî çawa li min dinê got Xwedê em zanin tu Celalî xwe ewlad Celalî got çi û partî holê bêmarêz nabin û hemî eşîr in hemî Cilê wa paqij in û tevengê wa û filan wan. Kerem ke wera mal de lê xwedê em jî filî jîrkane xwedê em newêrî te baş xweyî kin lê wela min te sitar kin. Wela di wê şevê mam li wê de şeva dê got niho te çi ji me divê? Min got min bir mala Şêx Mîs. Wextê min got mala Şêx Mîs hemiya berê xwe da hev. Pêşa zilam in. Min got min mamo. Şêx Mîs e vaniya serê we. Min got na baba ev diayet e, em mêvanî wî ne. Ê ev mêvanî em ji devê Textor Xalid û Şêx Hesîn zaniye. Gotiye em mêvanî wî ne. Min got bila ne min te bin wê dê. Sê zilam min hatin çek tevanga min jî li milê min bî. Em çûne ev razî ha holê ye. Geznex. Divê tu werî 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 serê milê û nîga herî fereşînî. Em gihanê nîvê çiyê deng ji gund hat gotiye Mîsa vegere. Mîsa yê pêşiya min ketiye. Were were xêr e. Mîsa got Îsa bija min got navê min Îsa hesaba ji tirsa dibêjim navê min Îsa ji ber navê Nebî Îsa. Got Îsa min got belê got tu li hir be her pişt vî berî be dal te negerim. Em ê herin xeteriya te tê de hebê em nayên. Heger ez bi dengê xwe ba nekim te sê cara ha vê laytê ha holê berdimê, gava min sê cara berdayê were. Mena xêr e. Min got de baş e. Paktekê ev ê Bidlîsê wê rex min e pênc şeş çixareyê tê din hema ji yekê li pê yekê vedixwim. Tevanga min destê min de û ez gotim ez gotim tirs e. Wala ew jî giha gihan wê dê pênc deqa min dî telefona çi Erşa lê de got were. Wala çûm. Mîsa got were eve xemoyê zavayê min ji Baneha hatiye, zomê. Bêje ve Şêx Mîsê Kerro bi 40 zilamê xwe ve Şêx Hisên û Tektor Xalid û 160 pêşmerga wê hatî zomê me. Me li wê dê behsa wî kiriye. Şêx Hisên gotiye wala cumaetê me here bîne. Yanî wisa lê kir min bawer kir a. Ê min got mala Xwedê ava babo nexwe sax in. Ev e birê min e nizam çê lê hatiye û pa em pêşmerge hemî birê kir çi ji kê hatibê ez nizanim. Wala em çûn çûne zomê ez derketim ne rast e. Ne Şêx Mîs li wê dê ye û ne Şêx Hisên û Textor Xalid û pêşmerge û kes li wê dê nîne. Ez danîme mala keça xwe got keça xwe ka çakî bo me çêke. Û yê dî çû got ne ne di zomê de ne. Ha ha li pişta gund hema li wê nawale rûniştine. Ez herim bêjim we bila cumaetê ma tu cumaetê Şêx Hisênî min got got ew bila werin defte. Çû hat min dî yek tenê wê vêra şaşike sor seriye keleşikofê got li milan e. Wela hat awirik da min ez û Mîsa berde rabîn. Dest avê reşaşê berê wê da min got hege ne ser xatira Mîsa ba da vê seriyê serê te vale kim. Mîsa got dikar rûne bije tu xêr hatî pirsyar kî jê bige. Axir em rûniştin. Min dilê xwe de got babo Xwedê mala min çêkê tu neqiya dema waqtî. Axiftinê wî ne yê Iraqiyan e. Tu nebêjî em her fela ye. Her fela ye bêje we dibêjî ka ez ez çi me, ez ê çi bikim. Axir taliya hat serê min maç kir got qisîya min ev bikim berê reşaşê da te. Me jê ku du fêm kir. Me li guhê wî yê xist. Mesleha holê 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 me guhê wî xist. Hat serê min maç kir got qisîya min efû ke. Bes te gotiye min mala Şêx Mîs, mal Mîyato, mala Şêx Mîs erd tejî şehîd kirine veşartine yê we. Şêx Mîs zilamê hikûmetê ye, hikûmetê gotiye eger tu vê tiştê bikî em ê te efû kin. Wene Şêx Mîs beriya hingê qomtanî yê Tirka kuştibî. Vêca. Me got bighênê hê neçû wê dê. Ev hatin tu anî. Xwedê em bêje min te xweyî kên xwedê em nivêrin. Em êxsîrê jîrigan in. Hema rabe ka te kû der divê em ê rê nîşa te kin û ser serî me hatî. Hem gola min nexweş e. Ola rabîn got ka di sê nana bixin çeltî wî de. Hinik panîr kine çeltî min de. Xwedê hinde tutin jî kine kîskê min de. Got de rabe. Te ava heyviya wek roj. Wela birin qederê deh deqan birin ew rê kê gunda yê ek rê. Ha got mamo tê ji vê dê herî? Min got belê. Di gundê gew de dikevin pêşiya de hişyar be. Tê ji we her du gunda bi borî gundik diyê gewdan e xwe nederix gund. Ser re bir re lêb de here. Û hege dinya li tu dergî hatî girtin jî nebêje ez mîra me û nebêje ez dudêrî me. Bêje ez kiça me. Kiça her sal tên wê dê zozana. Hege ku navê zozanê we çi ye bêje Guza Şemê ye. Axir ev tiştê Ehmed min rabî navê Guza Şemê ser destê xwe nivîsî. Û pere te hene min got Xwedê ez bîro filisekî nabim. Ji wextê werê got min gotê me nave erê ew nabêje min tevengê dane. Ji madem ez ê her bikevim rêza gunda herim ji ez ê ji tevengê kim. Berê min bê şebabê ye. Got herî bê şebabê. Têl qelabekî sor bî herî olodira. Tu bicê serim olodira ez xilas min got erê wala. Aha bija min rabî tevenga xwe û rextê xwe min da Mîsa. Mîsa jî got firotina tevenga te li min heram. Tomaya tevenga te li min heram. Çi kesê werê nîşana te vê re bê nîşanekî niho nîşan bike. Min got ma nîşan min hece got Îsa ama ew. Ewî vê car rabî desa vê 200 baqono ta da min. Mîsa. Ha Xwedê ji wê dê derkete, ez hatim ev qa gundê min gotî te min da pişt xwe. Ez giham bê tu şewab jî. Bê tu şewab jî ez ser car dî wa vebînî zorê wa hatî kuştin. Hema baş e filtê felîtî bi ezmanê xwe xêra wî zozaniye ji destê wan derketim. Ez hatim sûkê bo bo xwe ez rê verim ez ê di belede werim girtin. Cilê min fesala Silêmaniyê bes çi qopîtik reşkot li min e veşartiye. Kefî min xira kiriye ma min welê da serê xwe wek wa koçerê ber pês. Dê dê axir ez hatim ez bo te dirêj nakim ez giham Çemanê û Barzangê. Ez hatim eskerî li pêşiyê. Yê şîr tev didin. Şîrê destê jinka de yê bêrîvanê tev didin. Ez giham got min kimlik min zanî dibêje ka hewiya te min got hewiya min nêv pêz e. Hema min kurdî got. Got çi? Wala ê ka ji wê hadê kî jîrkî got bêje hewiya min nav pêz e bêje ez şivan im. Got pezê te kî de min got li Gûza Şemê ye. Got tu xelkê kî de min got ez xelkê Cizîrê me. Kî gundî min got Herbaqa. Wala li min nêrî got dika were min ho bizanin wala ez birim ez birim tabîrê. Cilê min vekirin ho ho pêşmerge babo. Erê wala. Got tu pêşmergeyî tu pêşmergê Talabanî. Yalla bêje kanê Şêx Hisên, Elî Esker û Textor Xalid da min ji destê xelkê derêxin. Hê bûgegî min bizane ez ê nore xwe bim. Xwedê eyn min holê got. Bûge heger min bizanî ez ê nore xwe bim. Xwedê ez nizanim. Avî re was girtim. Birim du şevaz min işte Oloderê di Serdabê de. Piştî hingê ez derxistim birim tehqîqê. Tehqîqê cardî ez zevirandim bê şebabê. Dera şer çêbî mana aîdê bê şebabê ye. Ez çar saetan mam hefsa wê de. 12 nefer û zîlegî ez ê xistim tê de rast berê min dan berê min dane Colemêrgê. Ez hatim ez heşt heyva mam li Colemêrgê. Û neh heyva ez mam li Toqatê. Piştî neh heyva ez beraet bîm. Beraetiyê ez û hevalê xwe têk danîne Misêbînî em teslîmî Sorî kirin. Cemaet hat rex min, Bozê hat, Elî Xan hat, ev hemî hatine dev min. Piştî hingê heta heyvekî jî min îstîrah kir. Piştî îstîrahê got car car newere li heraset hingê belkî tu nas bikî me digot Mîlazim Eskender Akereyî. Ew hingê mesolê meqerê Qamişlo bî. Eskender. Ez ê biçam rex Eskender sê çar roja me heraseta meqer bigirta û ez ê biziviriya mal. Heta salik çû, du sal çû ket 82yê Berey Coqet û cebhey Cot û berey Coqet çêbî belkî te guh lê bîye. Em ketine berey Coqet de. Ez bîme amir bi mifrezeyê pêşmerge. Şevê em dihatin hudûdê Iraqê û Sûrî. Dera me bivî me lêd da. Û bin şevê de divê em biziviriya Sûrî. Û heta carekî em çûne Şingalê jî em sê şeva man. Me li Geliyê Kersê, me li Siriyê da, me Sirî stand û me ersalê televîzyonê me fecirand û me deh 15 hewî anîne Sûrî. Kuştiya me nikariye bînên. Xwedê wekîlê te bê destê me neçe di berîka wa kuştiya de jî. Me em ew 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 emeliyatekê bes emelî mişterek bî Be'sî, Îtîhadul Wetan Kurdistan û Hizbi Şe'b. Hizbi Şe'b jî du sê nefer bîn. Du zabitê Sûrî jî me re bîn. Du zabitê cêşê Sûrî me re bîn. Hatibîn ka jî ev e çin çi dikin. Me ew ji xwe re bir bîn. Şeva siyem gihane çar teyara her sibehî li me daye heta êvarî. Ser û binê Şingalê lê da. Mana Şingal çiyak tenê ye. Heta êvarî êvarî wela me me berê xwe da Sûrî. Xwedê Mam Celal cargî min dît. Tu zanî çawa? Wextê Tektor Xusro me ne li xaric bî. Wextê Tektor Xusro mesûl elaqatê me emrê Xwedê kir. Mam Celal û Mesûd her du sidfen li Şamê bîn. Mam Celal û Kak Mesûd her du taziyê de bîn. Xelk tat behiyê tat rexwa. Cab da me got bila yê vê dijî werin ez û Bozê û şeş heftek çûn lafîta reş me xwe vekir em çûne taziyê de. Heta tazî xelas bî. Piştî tazî xelas bî Mam Celal got sibeyî saet 11 Dîtina min bo wa cemaetê me yê ji Dêrikê hatiye û hemî pêşmergê Dêrîn in. Ew xwe xwedê pêşmergê Dêrîn ez tenê bîm. Bes ew ê dijî ew ji malê wan Sûrî bî. Wela hat em ber de rabîn me ne wî Ebû Elî nas dikir Bozê. Em rêniştên û got hîn çawa ne hîn baş in înşallah me nayê wa baş in. Me ne tenî heneçî bî. Înşallah ne deyndar in me got no no ne deyndar in. Me ne te deynê me daye. Bozê got Mam Celal tu kêr van astî? He gava textorê min e. Wala bes ewe nas dikim û nav jî le bîrê min nemawe. Vija min du sê nav hebîn. Cana hinga digot min Seyîd Mihemed, hinga digot Kak Îsa. Piştêna min kesk bî wexta em çûn Sîdega textor. Hema heçî ez bidîta tat milê min maç dikir. Mihemed Resûlê Xwedê ye, pêxemberê pênc milyar misilman e, ma ne we? Vija li dev min, li dev min Mam Celal pêxemberê êkitî ye. Mam Celal zilamekî diplomasî bî. Mam Celal zilamekî dilveker bî. Mam Celal zilamekî pirsgirêk vedikirin. Mam Celal wekî ereba gotî damam el emam el damane fîl Iraq bî. Mam Celal gelek bî bes va çû. Yî wek Mam Celal jî zehmet e. We înşallah bên. Înşallah wek wî bên. Xwedê axaftina dîmayîkê ez serfirazî û hatina we bi xêr dikim û ez xizmeta Yekîtî Niştîmanî Kurdistan de me heta bi qar ruhê min jî mayî û ez gazinda jî ji te wa dikim ji wa meselê beriyan hom bo te gotî êk bigihînin êkê êk bigihînin êkê bila li hawara me bîn.